Hûn hemû ser çava hatine. Melayê Cizîrî di helbesta xwe de dibêje çi? Binarê furqetê sohtim, ji ferqa ser heta pê da. Xedenga xefletê nuhtim, ji ber qala mea tê da. Heçî furqet, heçî furqet nedî hicran, nebê min dax û keylê ne. Ji bil dirbê di hicranê furaqa rûh û cankê de. Ji her bêdax, ji her bêdax û bêderdî. Mepirsin mihneta eşqê. Çi zanin bê xeber jana dilê dax û kesertê de. Kesê mihnet, kesê mihnet dî û furqet, vexwarî cur'eya hecrê. Giriyê wan tê bi halê min di vê hicran û zecrê de. Bi dama, bi dama muhbetê bend im, xedenga furqetê dul nukt. Bi şubhê murxeyê nêm bes im, di hev wer têm di xwînê de. Bi rûska batinê dadin, di pête sîneyê wer bû. Godî bêtin tebata dil di nav wê nar û pêtê de. Ji ulfê, ji ulfê şubhetê zulfê. Medam lew bê qerar im ez. Go canê min ezîz îro çû û dil wê di ulfê de. Ana belkî gelek ji we bêjin zehmet e me em li ber neketin lê bi şîrovekirinê wê gelekî hesan û xweş bibe. Em ê bên ser wateya helbestê. Binarê furqetê sohtim, ji ferqa ser heta pê de. Xedenga xefletê nuhtim, ji ber qala mea tê de. Yanî, dibêje çi? Bi agirê dûrbûnê ez şewitîm. Ji ku dibê ji jora serê xwe ra nigê xwe dibê ez şewitîm bi vê agirê dûrbûnê, dûrbûna yarê. Xedenga xefletê nuhtim xedeng çi yê? Ew bi xwe xedeng darek bû, darek bû tîr jê çêdibûn, tîr. Tîr, hûn zanin tîr çi ye? Xedenga xefletê, xeflet ya ji nişka de nuhtim ew jî li min ket, Çilo li min ket û te'de li min kir, dibê ji wê berqa a go tê de wek birûskê a go tê de yan dibêje bi agirê dûrbûnê şewitandim ji serê min ra nigê min. Wek min got xedeng çi ye, we nas kir bê çi ye? Tîrê xefletê yan tîrê ji nişka ve li min ket û ew tîr di laşê min de çû ji ber ew birqandina tê de. Û zûbûna wê ya wek zûbûna birûskê, ji ber ku ji nişka dihat got li min ket, di laşê min de çû, ji ber ku got ji nişka de di laşê min çû. Ew tîra ji dûrbûna yarê ye, çê dibe. Di hêza xwe de wek tavê ye. Ya ku birûska çê dike û li dil dixe ji nişka ve û wî dike du perçe. Gava dibê Hecî Hecî Furqet nedî hicran nebê min dax û keylê me ji bil dirbê di hicranê furaqa rûh û cankê de. Her kesê dûrbûna yar nedîtibe bila nebêje ez birîndar im û dax bûme. Hûn wateya dax nas dikin? Dax. Dax, em karin bêjin tî dax timî me bêtir nas kir digot wê zaroka dax bikin niza çilo şewat wek tiştek tanî hesinek sor dikirin zaroka çî dibo carek din şaştiya nekin kevin wilo dikirin ew dax kirin dax yanî uqûbeyî dax kirin. Dibê ji pêvî derba dûrbûnê tu can ji laşê mirov nare û dernake. Can, ruh, can, ruh. Ê ku yanî bêtir dibêje ê ku dûrbûna yarê nedîtibe bila nebêje ez birîndar im. Ji ber ku ew dûrbûn birîn û êşê çêdike û zehmetiyê digihîne can û can dax dike, diêşîne. Gavaş dibêje ji her bêdax û bêderdî, mepirsin mihneta eşqê, çi zanin bi xeber jana dilê dax û kesertê de. Îca kesê mihnet dî û furqet. Vexwarî cur'eya hecrê. Giriyê wan tê bi halê min di vê hicran û zecrê de. Bi dama, bi dama muhbetê bend im, xedenga furqetê dul nuht. Bi şubhê murxeyê nêm besmî, di hev wertêm di xwînê de. Ana zê xweşik ve şîrove bikim. Dibêje çi? Ji her ji her kesê evîn nedîtiye nepirsin li ser êşa evînê. Ji ber ku ew nizanin çi birîn li evîndaran çêdibin. Yê ku bi agirê evînê dikewin. Ew kesê ne evîndar ji ku zanin êşa evînê çi ye û ew dûrî vî tiştî ne. Yê ku evîn dîtine û dûrbûn û êş dîtine ew tenê digirîn li ser rewşa min û ev xema bê dawî. Ew kesana tenê bi min hest dibin. Gava dibê bi dama muhbetê bend im, bi dama muhbetê bend im. Ez hatime girêdan bi xefka evînê, dam, xefk, feq karin jê re bêjin. Ka ji we re bêjim bi şubhê murxeyê nêm besmil, nîv besmil ew ew dibêje erê bi şubhê murxeyê nêm besmil yanî nîv besmil, besmil besmela bismila yanî di hev wertêm dixwînê de ka dibê çi? Dibê ez bûme wek ew firindê, firind teyrik, ez bûme wek wî teyrikê ê nîv serjêkirî. Yan nîv besmele lê bûye bine çi teşbîhayê çi xweş e. Di ew dibêje ew nabê nîv serjêkirî dibê nîv besm. Dît kevak bi mere firinda ser jê dike teyrika, mirîşka çi bi pez be tu dibê bismillah. Wilo ye bi navê Xwedê li ser dixwîne. Îja nîv besm yanî nîv serjêkirin dibê ez wilo bûm min nîv serjêkirin ez bûme wek wî firindê ê go gi nîv serjêkirî Uca got ez diperpitim di xwîna xwe de. Divê li dûrbûnê ji dûrbûnê wilo bi serê min hatiye. Ez bûme wek wî firendî, ez diperpitim ji dûrbûnê. Yan ez dîl û hêsîrê, ez hêsîr im di xefka evînê de û tîrê dûrbûnê li dilê min ket û çû û ez bûme wek teyrê nîv serjêkirî û diperpitim di xwîna xwe de. Ana ê din, gava dibê birûska batinê da dil di pê tê sîneyê werbû godî bê tin tebata dil di nav wê nar û pêtê de. Ji ulfê, ji ulfê şubhetê zulfê medam lew bê qerar im ez go canê min ezîz îro çû û dil wê di ulfê de. Birûska batinê birûska hundirî li dil xist. Di pêtê de di agir de. Sîne ew ser sîngê dibê. Sîng, sîne. Gava dibê ko yanî li ku û çawa. Bêtin yanî tê, bêtin, tê. Ji ulfê ji hezkirinê yî. Şubhetê zulfê yanî wek zulfê. Wek zulfê ana çi dibêje? Dibê ez bûme wek zulfê yara xwe, zulfê wê yî dirêj. Gava ku gibalê dixe çilo zulfê wê li ber ba diçû tê, ez jî wilo bûme ji derdê evînê. Gava dibê medam lew bê qerar im ez yanî herdem ji ber vî hawî ez bê qerar im, bê biryar im, bê sekn im. Ji ber golaşê min yê xoşewîst çû û dilê min ma girêdayî bi wê hezkirinê. Îca dibê çi? Ji ber ku ew birûska, birûsk ser tiştê manewî dibêje a. Ji ber ku ew birûska ya ku bi xwe agirê evînê ye li dil xist û dil şewitand, dil ket û tebatî lê nema. Û çawa wê tebatî lê hebe û ew dibirije di nav agirê evînê de. Tebatî li min nema, bi carekê de, ji ber hezkirinê û ez bûme wek zulfê yara xwe gava ba li wan dixe û ew derin û tên, laşê min çûye û nemaye, lê tenê dilê min maye û fetisiye di hezkirinê de. Ev, ev.